Dide xwe. Blanche neige, blanche neige, tout est radieux pour toi. Blanche neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche neige, blanche neige, jusqu'au jour. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bras lointain, tu as trouvé cette nain. Mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche neige, blanche neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche neige, blanche neige. Vaye wextê çûna madenê hat. Serkeftin hevalên min, baş bixebitin. Em ê hev bibînin. Keçel, Zanyar, Fedyok, Xewar, Rûgeş, Hêrsok û Hikim. Lê ev ji baweriyê te re çawa tu navê me hemûyan hîn bûyî? Gidî lewçeyê Hadi biçûk. êdî em herin em derek man. Oxur bi ji we re, qewet be. Hadê êdî em dest bi karê paqijiyê bikin. Min di jiyana xwe de ev qas toz nedîtibû. Ah. Oh. Vana çi kî hene wisa? Çi karê wan li vî bexçê heye? Hadi, hadi bixebtin, hadi. Hadi, bixebtin, hadi. Lêxe, lêxe. Keçel tu derî ku derî? Welleh nizanim, wisa. Bersivekî zelal bide min. Ez diçim çikê ne tu derê. Bi min wisa tê ku tu derî bi dîtina prensesa Pembo ne wisa? Na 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 çik ya rast erê. Yanî rastiya wê li min malê tiştek ji bîra kir. Bawer im min jî tiştek li mal ji bîr kiriye. Divê ez jî herim malê, min ji bîr kir nivînên xwe bidim Vê hev. qeşmeriya xwe bibirin edî. Em ê çawa karibin di rewşek wisa de bixebitin? Ev ne kêmasiya me ye? Sekan bin. Ez jî bi we re werim qena ez dê bidarim bê her tişt temam e yan na? Fikrek baş e. Hadi em Em çûn. her du bibînin. Gelek eceleya wan heye. Ha ha, Prensesa Pembo. Hêvîdar im ku hê lê vira ye. Oh, gihayên min, çi bûye ji wan Kergoyan eswa? xwaribe. Ev dûmana hanê ji ku tê wisa? Tavilê herin. Bira min ma şevtiye. Prensesa Pembo te çima metbax şewitand? Ma qey te neeciband? Metbax di rewşa xerab de ye, her der gemarî bûye, feyans şikestine û giha tev dek mehf bûne. Min ji we re gotibû em wê bişînin. Wê ev bi zanetî nekiribe heral. Ez jî carinan tiştên tevş dikim û ji we lêborînê dixwazim. Ew qas dilkevir nebin. Ji bo min xema nexwe keçel. Ez bi we re li vira bextewar bûm. Neçe Prensesa Pembo. Spas hevalê min, bi xatirê we. Ji bo we ya baş vegera we ya qesrê ye. Wê derê cihê ku niha aîdî wê ne. Mixabin, ez ê nikarim vêya bikim. Em nikarin bihêlin ku ew wisa here zanyar. Ji min nayê ku ez her tiştekî bifikirim. Çi? Ango wê kesekî nikar bibe manî çûyîna wê. Hûn pir nebaş tevdigerin. Divê ez vê bigirim. Heger ew here ez ê jî herim. Binir, Prensesa Pembo ji me re ev bi neqa nehiştine, tiştek jî nexwariye, ew heyf e. Ha, ew ê dîsa prenses li daristanê bi tena serê xwe bimîne. Ji bo rojên ku wê li vir re bihurandine. Ji bîr nekim ez ê vêya biçînim. Em ê pir li wê bigerin. Erê. Hadê werin. Werin. Prensesa Pembo hê neçiye. We bihîst ji bo hin tiştan em hê dereng nemane. Wê çaxê em tavilê xwe bigihînin wê. Em birevin hevalno. Haydê! Prensesa Pembo, bisekin neçe. Prensesa Pembo. Prensesa Pembo, bi me re bimîne. Keçel. Bi me re bimîne prenses. Bi me re bimîne. Ev çi ye tu dizanî Rûgeş? Serkeftina rastîn e. Rastî pir bi lezet e. Hmm, pir bi lezet e. Spas dikim. Hmm, zaf xweş çêkiriye. Hmm, bi rastî jî xweş e wele. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ji demek dirêj ve ye min ziyafetek wisa nedîbû hevalno. Gelo ew ê kî bêje ka prensesa Pembolo kî ye? Dibe ku prensesa me hê jî radikeve? Zaf xweş çêkiriye. Ah, her tişt di rêya xwe de ye. Ez dîsa li mala hevalên xwe me. Rojbaş Prensesa Pembo, em diçin madenê. Ah, ez pir raketim. Rojbaş xanima xanima biçûk. Rojbaş xanima piçûk. Rojbaş hevalno. Rojbaş prenses. Dereng mam. Li qusûrê nenêrin. Tew ez ne di ferqa saetê de me. Bûye çi? Ne girîng e, qusûra çi? Elimandin bi demê re tên guhertin. Hîqik, tu dikarî qedehekî şîrê bizinan bidî Prensesa Pembo? Lê qet nema. Ma qedehekî jî nema. Bi rastî xemgîn im. Bizin hindik şîr dide. Ne girîng e, ji dêvla şîrê bizinê ez karim qedehekî ava fêkiya vexwim. Qawet be ji we re. Oh, ma tu jî diçî? Wurko, tu hevalê min ê qesrê tînî bîra min. Min kêfxweş dikî. Saniyekî bisekinin, dengê lingan tê min. Ew, zûka xwe veşêre, tiştekî pir xurt ber virate tê. Birevin, birevin, birevin. Birevin, birevin. Wê me bi ecî bixîne. Birevin, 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 birevin. Hûn hemû min guhdarî bikin. Heger ev zilam li Prensesa Pembo bigere divê em hemû baldar bûn û rê li ber wî bigirin. Em rê bigirin. Ew ê karekî zor be. Hadê em herin. Nîşanî didim. Lêxe, lêxe. Hûn nikarin di vê re derbas bin. Derhal bi dûr kevin. Min ji we re got derhal bi dûr kevin. Pir bi tam e. Rûgeş, tiştê ku ez dibihîsim tu jî dibihîsî? Erê. Vana ew in. Erê mîsoger, ez bawer im. Ah, prenses, prensese pembû bi tenê neçe li benda min be. Bi tenê neçe li benda min be. Prensese pembû! Tu li vira çi dikî? Prensesa Pembû tu dikarî sekan bî, me li daristanê tiştekî ecêb girt. Hı? Soson, ma tu yî? Prensesa Pembû. Min got qey ez xewnan dibînim, lê bi rastî jî hûn in. Mustaş, koket, pîpon. Bi saya Soson ez dijîm hevalno. Piştî ku ez ji qesrê hatim qewrandin li daristanê hirçekî rastî min hat. Di destê wî de darek mezin hebû û ber bi min de direviya. Di vê gavê de Sason hat alîkariya min. Guh neda fermana Qiralîçe Krîstîlê û ez xelas kirim. Bi hirçê re şer kir. Bi vî awayî jî fersend min dît û ez reviyam. Soson, ez ji dil spasdariya te dikim. Em hemûyan jî dixwestin ku me te ji vî devê binkî biparêsta. Şansê me hebûye. Her çi hatibe serê me ew xeletiya te. De qawet be ji we re, em ê hevdu bibînin. Hadê hevalê min yê biçûk, karê me yê ku divê em bikin hene. Em bi kincan dest pê kin. Mostaş, lê te çi kir? Ah, ah. Neynika bi sêr, bêje ji min re, di qraliyetê de jina herî xaşik kî ye? Tu xaşik î, lê Prensesa Pembo hîn jî te xaşiktir e. Çi? Te got Prensesa Pembo? Ev ne mimkun e. Bîne bîra xwe Sason dilê wê ji min re anî ew mir.